دەمین داویەدا دەولەتا تورکیا داگیرکەر bi dijwarî êrişê herêmê kir. Ev yek ji bo çeteyên Daişê hêviyek bû. Bi van êrişan çeteyên Daişê tevger çalakî û şanên xwe bi taybetî di nava kampa Holê de zêde kirin. Ev zêdekirin jî hemwextî mişûrbûna hêzên leşkerî û ewlehê di bersevdayîna êrişên dewleta Tirk û çetên wê de pêk hat. Ji ber vê fermandariya giştiya hêzên asayişê ya Herêma Bakur û Rojdatê Sûriyeyê qonaxa sêmîn a operasyona mirovahî û ewlehiyê li kampa Holê da dest pê kirin. Ev qonax bi pêşengiya yekînên parastina jin yepejî û piştgiriya Qesedê û bi destekdayîna koalîsyona navnetewê ya li dijî Daişê dest pê kiriye. Droja yekemîn ya operasyonê de jinan û zarokên Daişiyên di beşa pêncem a kampê de kevir avêtin rojnamevanan û bi amûrên tuş êrişî wan kirin. Di encamê de nûçegihanê me Silêman El Tawîl ji destê xwe birîndar bû. Tîmên tendurustiyê yên li kampê destê Silêman derman kirin. Piştre jî nûçegihanê me Silêman li kampê dest bi şopandina operasyonê kir. Her wiha hêzên leşkerî di xebatên xwe yên lêgerina li heman beşa kampê de gelek madeyên teqemeniyê dîtin. Tevî vê gelek pirtûkên ku zarokên li kampê li ser fikirên tundra û perwerde dikin jî hatin dîtin. Hêzên beşdar li gel tedbîrên ewlehiyê yên pêwîst operasyonên xwe didomînin.